onun haklı mücadelesinin yanındayız. Serokê Giştî Partiya Gel ya Komarê CHP Özgür Özel li pêşiya Wezareta Dadê di nobeta adaletê de ya 123 da serdana malbata Şenyeşar kir. Özer bi şandeya gel xwe li vê derê daxwazên malbata Şenyeşar guhdar kir. Emîne Şenyeşar jî armanca vê çalakiya xwe bi Kurdî pêşkêşî Özer kir. Özer jî di aqaftina xwe da ragihand ku ew Kurdî nizane lê daxwazên dayika xemgîn her tişt diyar dike. Özer ragihand ku ew dema bi Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan ra hevdîtin çêke ew ê vê mijarê jî veguhêze Erdoğan. Piştî hevdîtinê Emîne Şenyeşar hestê xwe ji dengê Amerîkayê ra vegot. Edalet eşkıya ra dixwazim. Birava edaleta dorxi bibe. Birava binê hepsan da zindiyan da gî derkevin. Dî xwe gî xweşiyan. Gî binê min edalet eşkıya ra dixwazim. Kurî me bira berdin. Ez kerim ameliyat bime. Sê mehnayê neçûme tornê xwe nedîne. Her rû telefûnem dike dibêkî çi wext werî baba wane. Baba wane qurban bê sê wine. Edaletê dixwazim. Bira kurî me berdin. Em jarne mala xwe. Ê min dijî kir neherdê. Ayla me bela kir. Edalet tune. Tiştek tune. Em tên vir rûdine sırf polis zilmê me dikine. Sırf zilmê bîtir tiştekî xwe tune ne. Di sala 2018 da li bajarê Rihayê li navçeya Pirsûsê Ango Sûricê di dema xebatên hilbijartinê da di navbera malbata parlamenterê AKP İbrahim Halil Yıldız û Şenyeşar da şer derdikeve. Emîne Şenyeşar mêrê xwe Hacî Eswat Şenyeşar, kurê xwe Adil û Celal Şenyeşar wenda dike û birayê parlamenterê AKP Yıldız jî tê kuştin. Adil, Mehmet, Fadıl û Ferit Şenyeşar jî di vê bûyerê da bi giran tên birîndar kirin. Ferit Şenyeşar ew ana parlamenterê Dem Partiyê û di nobeta dadê da daxwazên malbatê wiha anî ziman. 123 rûne pêş edalet bi qanûnê dayîkek rûniştiye. Xwastina xwe edalet e. Di zariyê xwe û zilamê xwe li xestaxana dewletê hate ne qetilkirinê. Êva qetliyama kirî li dervan e û dayîkê di kurê wî û zilamê wî kuştin ew û zarekî xwe jî bi 6 salê hicrê de. Dayîk ji dewletê ji hikûmetê edaletê dixwaze. Malbata Şenyeşar eva 123 rojê ku li pêşiya Wezareta Dadê çalakiya xwe berdewam dike. Îro jî serdana wê Serokê Giştî CHP Özgür Özel kir. Ji vî û şunda jî wê çalakiya wan li vê derê berdewam bike. Eyüp Demir, Denge Amerika, Ankara.